Îro hevdemî hatina hêzên girêdayî Şamê hindek şaneyên veşartî li gor hat gotin şaneyên girêdayî DAIŞ'ê bûn. Xwestin tevliheviyê di nava bajar de derxînin hevdemî rakirina van tiliyên ku di nava wan endaman de çêbû. Lê belê hêzên asayîşê operasyon li nava bajarê Hesekê pêk anîn û karîbûn li çend cihan wan kontrol bikin heta hejmarek ji wan bigirin. Dîmenek li ber destê me ye ku hêzên asayîşê çawa vê operasyonê birêve dibin. Dem baş heval ji xwe grûpekî xeleye yê girêdayî DAIŞ'ê hevala wan temşît kir ji xwe mentîqa Ezîziyê taybet û hevalê ve giştî temşît kirin û rewş giştî aram e. Li tenişta bajarê Hesekê îro beşek ji hêzên ewlekariya hundirîn a girêdayî hikûmeta Şamê derbasî gundewarên Kobanê jî bûn da ku heman erkî li wê derê jî pêk bînin. Li gor agahiyan ev şande derbasî bajarokên Şêxler û Çelebiyê yên girêdayî Kobanê bûne. Ev jî di çarçoveya lihevkirina Qesedê û Şamê de pêk hatiye. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî berî niha ji Ronahî TV re ragihandibû ku dê piştî pêkanîna entegrasyonê ev hêz ji bajarên Kurdan derkevin. Belê temaşevan hêja niha bi awayekî rasterast berê xwe didin Kobanê nûçegihanê me Mihemed Mistefa li gel me amade ye. Mihemed dema we xweş be. Tu dikare agahiyan di derheqê vê derbasbûna îro de çêbûye bi me re bi parve bike him Şêxler him jî Çelebiyê. Li wê derê çi kirin, çi gav avêtin û bi rastî jî niha li gor peymanê gerek hêzên leşkerî xwe ji wê derê vekişînînin. Êdî dorpêç ser Kobanê bi dawî bibe. Ti li ser erdê vê rewşê çawa dibîne? Bele olan şev baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Yanî bi rastî îro gelek malperan, gelek ragihandinên derve ku propagandê vê yekê dikirin ku bi sedan erebeyên yên ewlehiya hundirîn ya ser bi hikûmeta veguhêza ku derbasî bajarê Kobanê bûne. Îro ti derbasbûnekî wan yê bajarê Kobanê bi xwe tune bû. Ti ne yek erebe û ne jî yek kes ji Emin Am ku ji wan re tê gotin derbasî bajarê Kobanê nebûne. Tenê îro derbasbûnekî wan ji gundê Şêxler re hebû, ew jî li gorî xalên hevpeymanê bi tensîq bi hêzên asayîşê ê ewlekariya hundirîn ya Kantona Firatê yê bajarê Kobanê ku derbasî gundê Şêxler bûn li wê derê ku wê bi awayekî hevbeş him nuqteyê wan hebin him jî nuqteyên hêzên asayîşê wê li wê derê Belê temaşevan Necat diyar dike pirsgirêk a peywendiyê heye bi taybet ku li Kobanê vê gavê ev rewş dewam dike. Mihemed em te guhdarî dikin. Te got îro hêzên ewlekariyê yên Şamê derbasî Kobanê nebûn. Nexwe derbasî kuy derê bûn û li wê derê çi kirin yanî çi gav avêtin? Belê Alan ji xwe pirsgirêkên înternet hene ji ber wê pirsgirêkên peywendî derdikevin. Bi rastî wek me behs dikir derbasî bajarê Kobanê bi xwe çê nebûn. Tenê van hêzên ê ewlekariyê girêdayî Şamê derbasî gundê Şêxler bûn bi tensîq bi hêzên ewlekariya hundirî ya bajarê Kobanê asayîş ku li wê derê hevdîtin pêk hat ku wê di gundê Şêxler de ji ber ku gundê Şêxler wekû tê zanîn ji pêkhateyên Ereb in li wê derê wê ev hêzê Emin Amê Ewlehiya Hundirîn ya Şamê li kêlek Hêzên Ewlehiya Hundirîn ya bajarê Kobanê Asayîş wê bi hev re li wê derê hebin bi cî bibin di gundê Şêxler de. Tenê îro derbasbûna wan û li gorî xalên ê hevpeymanê ku hatine lihevkirinê ku hatine derxistin îro tenê derbasbûnekî wan ê Şêxler hebû. Ji bilî vê gavê hîn ti xal ji xalên lihevkirinê hîn Kobanî tiştek pêk nehatiye di warî ku divê hêzên leşkerî paş ve vekişin ji gund ji gundên Kobanê yê Kurdan ku gerek gav şinda bavêjin paş ve der vegerin ji wan gundan derbikevin. Lê hîna ev yek pêk nehatiye. Hîna hêzên bi komên ku êrîşî gundewarên Kobanê kirine ku hin gund jî ketibûn dest wan hîna jî di wan gundan de. Dimînin hîn ev yek pêk nehatiye. Gerek ji kîjan deveran vekişin bi taybet? Gerek ji kîjan gundan, kîjan deveran vekişin û heta kî derê li gor agahiyên destê te de? Belê li gorî agahiyê destê me de ji xwe niha gundên ku ewna derbasî bûne bi taybet alî navçeya Çelebî ku ji navçeya Çelebî heya gundê Xanikê Avdogo jê re dibêjin gundê Mîlê he gundê Pîrekê he di alî başûrî bajarê Kobanî gundê Qilheyde ye gundê Hemdûn e yanî gundê niha ne ku li ser riya Umfor dikevin yên Kurdan Her wiha gundewarên hin gundewarên ku girêdayî navçeya Çelebî ne ku me navê wan jî behs kirin ku hindekî va gund dest wan ketibû. Divê ji van ji van gundan paşve vekişin û bi taybet jî divê ji navçeya Çelebî û gundê Xirabişkê ku ew jî li ser riya Umfor dikevin ku di êrîşên vê dawî de derbasî wan gundewaran bûbûn bi alîkariya balafirên bê mirov ên dewleta Tirk. Divê ji wan gundan derbikevin li şûna wan. ku hêzên asayişê, hêzên ewlehiya hundirîn ya bajarê Kobanî derbasî wan gundan bibin, derbasî navçeya Çelebî bibin. Yanî li gorî agahiyê dest me îro derbasbûna ya Şêxler bû divê di demekî nêzik de jî derbasî êdî ev xal li gundê Çelebiyê pêk were. Yani yani Mihemed Mihemed pirsa dayî bi kurtayî. Yani derbasî bajarê Kobanê nabin li gor agahiyên te. Li gorî agahiyê dest me de wê ti derbasbûnekî wan yê bajarê Kobanê wê tune be ku heger şandeyekî wan jî hebe cihê yê hêzên ewlehiya hundirîn yê kantona Firatê ku li derveyî bajarê Kobanê bû ji xwe şandeya ku duh hatibû jî derbasî bajarê Kobanê nebûbû wekû bajar derbasî wê navenda hêzên ewlehiya hundirîn ya kantona Firatê ku li derveyî bajarê Kobanê dikeve derbasî wir bûbûn û hevdîtin pêk anîbûn. Li gorî agahiyê dest me de, li gorî çavkaniyên me ê ku em bêjin va xalan pêk tînin, ti derbasbûnekî hêzên yê emin am wê ji bajarê Kobanî re wê tune be. Tenê derbasî gundê Şêxler dibin û her wiha derbasî navçeya Çelebî dibin ji bo pêkanîna Van xalên lihevkirinê bi taybet ji bo vekişandina van komên hane ku çeteyê ku êrîşî bajarê Kobanê gundewarên wê dikirin û taybet jî di warî dorpêçê de divê ev dorpêç rabe lê heta va kêliyan jî ev dorpêç berdewam dike hîna jî tiştekî ku ji derveyî Kobanê derbasî Kobanê bibe tune. Nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji Kobanê te agahî û rewşa dawiyê bi me re biparve kir.